Dinya Mihemed, jina hev şehîd Dozvan Kobanê. Em şehîdên mehên Gulanê bi bîr tînin, taybet jî ê 18 mehê Gulanê. Her mehê em careke bîranînê li şehîd Dijla çê dikin. Ji ber ku şehîd rûmeta me ne, şehîd her şehîdekî ku li zarokê xwe dixwehiştê, bav û dê xwe li dixwehiştine, tenê li xwe negiriyane, li malbatê xwe negiriyane, ji ber ku ewna ji ber rûmetekê ve çûne, ji ber heqekî çûne, ji ber erdekî ve hîro ku ne ewna bûna, hîro em nikan li vê derê ji me jiyan bikira, zarokê me şehîd ew ê ku hiştin ku em bigihêne vê astê, ku hîro ne şehîd bûne, em nikan bû li vê derê bûn. Destê xwe digivêşin.